Der barê wendayiyên failê mechûl li Tirkiyê, komelên mafên mirovan siyaseta dehan salan yan dewleta Tirk tawanbar dibîne. Grûpên mafparêz dibêjin wendayên bikujên wan nediyar bûne qurbana şerê dewleta Tirk li dij cudaxwazên Kurd. Hunermend Anil Olcan çendîn salan wextê xwe daye nîgarkêşiya wêneyên sedan kesên failê wan mechûl li ser perçeyên mermerî. Ji ber ku mermer girêdayê mirinê ye lê li heman dem de nûnerayetiya hebûna ser dinyayê jî dike bi dîtineka cuda. Hebûna gorî tê wateya ku hebûna te di cîhanê de û heta niha tu yê hey. Lê van kesê din gor nînin. Min dixwast tiştekî wiha çêbikim ku wê temsîl bike. Min mermer bi kar îna bi mena ku wan careka dî vegerînîne ser erdê. Wendayên failê mechûl hin ji wan karsaz bûn bi tawana alîkariya serhildayên Kurd kirine hatine tawanbarkirin û hin jî parêzvanên mafên mirovan bûn û yên din jî gundî ne. Komelên mafê mirova dibêjin qurbaniyên wendayên failê mechûl yê herî biçûk zarokê şivan bû yê ku ji aliyê zelamên emnê ve ji nava cihên wî hatî birin û heta niha nevegeriyaye. Xizmeta Olcan ji aliyê Hafîze Merkezî ve dihête kirin. Rêkxistina ku dosyayên wendayên failê mechûl belge û dokument dike. Pîşangeh di heftiya cîhaniya kesên wendayî de li dawiya meha Gulanê ête vekirin. Em wek rêxistiyên mafê mirovan her dem bi rêka peyvan, tekst û gotinan derbirînê ji xwe dikîn û bi şiroveyan û alavên zanistî û civakî û alavên yasayî. Li vê re em dixwazîn wan bi şêweyê hunerî pêşçav bikîn, pitir ji derbirînê. Em dixwazin xelk sîmayê wan rûbirû bibînin û serbor digel şêwazên wiha hebin. Di nava kesên amade de kes û karên qurbaniyan jî hene. Tê gotin ku Cemîl birayê Mikaîl Kirbayir di heştiyan de ji aliyê zelamên emnê ve hatibû birin. Kirbayir xwedî hestên tevilhev e. Çok güzel bir çalışma. Ew karekê jê hatiye, lê xwezî wiha nebaye. Xwezî min wênê Cemîl di nav pêşangehê de nedîtbaye. Me ew di nava xwe de sax û bextewer dîtbaye. Xemgîniyek mezin e ku dewletê jiyana van hemû kesan jê standiye ku diviya bo erkê dewletê yê sereke parastina giyanê xelkî baye. Niha gelek bi zehmet e em bişên derbirînê ji xwe bikin. Lê spas bo vê hunerî û spas bo vê derbirînê. Hikûmetê dest bi lêpirsîna derbarê kesên wendayî de kiribû. Ew bû sedem ku hind efserên hêzên ewlekariyê bên dadgehkirin. Lê piraniya dosyayên wan hatine girtin. Hêviya pêşengehê ew e ku givaştina berdewam bike ji bo dîtina kesên wenda û li dawiyê berpirs bihên dadgehkirin.